So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you. Çavara şu beni kıskanandı Ez berdam van çala Te sostayı kunde hati Ey geç çakayına Mihemed Elî Şûlan ango bi navê xwe yê meşhûr Mehmedê Cizîrî. Jiyana wî bi strana Rock By ku bi rêya bernameyek telefonî bi hunermenda navdara Brîtanî Anne Marie re got, hat guhertin. Ev strana wan tenê di YouTubeê li ser 12 milyon carî hate temaşekirin. Piştî belavbûna vîdeoya vê stranê, Anne Marie û Mehmedê Cizîrî bi rêya medyaya civakî dikevin têkiliyê. Mihemed dibêje, Min nezanî wê wisa belav bibûya. Dehê rojê bû. Bi berê xwe da Facebookê ez ketim tê de. Bi vekir ev programa he heye. Min got ev çi ye min meraq kir. Enmerî qarşiyê min de derket tiştek değişik bû melodî ya xweş bû. Bi vekir stranek min çêkiribî gelek ser ve diçû. Xwedê min got ev eynî ew e hema ez ê ser de çêkim. Piştî ku ev strana wan ewqas nav da, En Merî ji Mehmed re spasiyê xwe pêşkêş dike. Mihemed dibêje, Merî gelek henûn bû û nêzîkatiyek xweş nîşan da. Piştî wê çar roja ji xwe hemî qenala de derket xebera wê jî jê çêbî. Wê jî Twitter hesabiya xwe de retweetlemîş kir sê cara. Min jê re mesaj jê kir mixabin dinya starî ye yanî. Piştî wê deh rojekî mesaja min dîtiye. Min nedizanî bakiriye min. Ew jî hesabê ser navê min vekiriyê fek ne nê min bîn. Anne Marie bi peyamek li gel Mihemed dikeve têkiliyê. Ji bo bi hev re duetek li Stenbolê saz bikin. Mihemed cara pêşî teklîfa Marie red dike. Ji ber ku bilêta tiyarê nikare peyda bike. Lê piştre dikeve yedekê di rêza bilêtan de û di jiyana xwe de yekem car li balafirê siwar dibe û berê xwe dide Stenbolê. Hema ez pawa bîm û çaxê em heftê gihan Stenbol em çûn cihê konser alaniyê. Me prova mirova nekir. Dîrek em derketî ser sehnê. Pêşiya wê em hev re ştexilîn piçkê. Me hev re piçkê muhebet kir. Got em provayê nakî ne hewce ye. Ji xwe tu tamamî got. Min jî got gelek sax bî. Em welê dîrek derketî ser sehnê. Min ti car sehnê welê mezin nekiribî. Ya rastî xweş e. Mihemedê Cizîrî dibêje piştî ev stran belav bû xelk dîtin ku zimanê kurdî çi balkêş e û li gel îngilîzî çiqas xweş li hev dike. Peyama xwe ya dawiyê jî bi rêya televîzyona me ji Enmerî re radigîne. Min û Merî hevdu re klîbek çêkira gelek xweş bî. Ev son dawiya min e. Te dî xeyal hene mirov ji xwe re xeyal dikê. Hek bî rast hek nebî rast lê mirov pey dikevê ne we. Eger çêbê ew jî ji me re stranekê bêjê kurmancî hê çêtir em hevdu re kurmancî bêjin hê xweştir. Ez îngilîzî ew kurmancî yê hê çêtir çêbî. Wek rîhana davdavên Ay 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 Rûyê te bi xwinavin Jiyan pirî gulavên Ay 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 Were lê lê were lê lê were lê esmera min Were lê lê were lê lê were lê çavreşa min. Mihemed Elî bavê du zarokan e, li Cizîrê dijî û debara xwe bi stranbêjiyê bi rê ve dibe. Ew vê xebata xwe wek xizmetek ji zimanê kurdî jî dibîne û pê re serbilind e. Emîna Ba, Rûdaw, Stenbol. Te soz dayî tu nehatî ey keça xayîna.